Balafirên cengiyên Rûsî di mavaya du rojan de qada asîmaniya Tirkiyeyê du caran bin pêkirin. Bi ser de jî radarên 10 firokeyên cengiyên Tirkiyeyê ku li ser sînorê Sûriyeyê difiriyan, ji aliyê firokeyê ku regeza wî nediyar bû hat kilîtkirin. Binpêkirina qada asîmaniya Tirkiyeyê ji aliyê balafirên Rûsyayê bûn nerazîbûna hevpeymaniya Bakurê Atlasê. Li ser daxwaza Enqereyê, NATO biryar da ku ji bo gotûbêjkirina vê pirsgirêkê li Brukselê kom bibe. Wezareta Berevaniya Rûsyayê bûyer bi mercên xirabên keşa hevayê ve şirove kir. Lêxuyaye ev şirovetêrê nekir û nedûrekê bûyer bibe sedema aloziyekê navneteweyî. حساب ئەوەیەکێ دکن و بە هەر ئاوایی پەیوەندیên Tirkiye bi Rûsyayê re xerab bikin. Da ku hêla dabînkirina lojîstîk ya biriya tengavên fosfor û derdenîl asteng bikin. Lîstoka NATO û Amerîka ev e. Ez dûr nabînim ku şerê Sûriyê dê bibe dûbarebûna şerê Spanya salên sihî. Dema ku Yekîtiya Sovyetê û Almanya li erdê welatekî sêyemîn şer dikirin. Li gor nêrina hin çavderên siyasî jî destpêkirina operasyona asîmaniya li Sûriyeyê şaşiyê siyasî ya rêveberiya Rûsyayê ye û nedûre ku li Sûriyeyê pevçûneke lokal a di navbera serbezên Rûsî û hêzên NATOyê jî rû bide. Цели действий НАТО и России. Erko armancên NATOya û Rûsya li Sûriyê bi awayekî antagoniст dijberî hebin. Di van mercan da derketina pevçûnekê di navbera hêzên Rûsya û NATO da nedûrî ihtimalê ye. Ev yek wekî potansiyel dikare biqewme. Niha hewir têdayîn ku ev yek rû nede. Ji aliyekê din pisporên serbazî balê dikişînin ser vê yekê ku di krîzê Sûrî de Çîn jî li gel Rûsyayê cih digire û eger rêkeberiya NATO û Rûsya kurtir bibe, dê şerê li Sûriyeyê dikare ji rewşa lokalbûna derkeve û dagere li şerekê global. Kamis Şeddadî, Rûdaw, Moskova.